Eve paşmayên êkem xwendingeha bajêrê Zaxo ye ku mêjûwa wê bo pitirî 100 salan vedigeritin. Lê mêjûwa avahiya dirist pitir e ji 1100 salan ku dibite beşek ji avahiyê qişla Zaxo ku bi êk ji şînewarên here kevnar û giring yên deverê dihête naskirin. Ev avahê henê ev ê dibînin navdar e qutabxana Ehdath li bajêrê Zaxo ku qutabxanekî kevn li vî cihî bî qutabî û xelkek li bajêrê Zaxo salê tê bîsta de dihatin ders dixwandin li vî cihî. Piştî hingê mixabinî mayekê ser wê salê tê heftiya heta salê tê heştiya dî jî Mixabî nema wekî qutabxane çunku bi rexve wekî bijîn zîndan e û ev qişla Zaxo ev hemî pêkhatiye li gel qişla Zaxo ev avahiyekî gelek mezin e. Ev xwe ev avahiyê mucemma bijîn ev hemî avahiyê di qişla Zaxo li dîf ew jî derê di me kom kirîn dîroka wan bo 1120 sala ziviretin ku temenê vî cihê ka Amed in. Guherîn guherankarî ser de hat kirin. 909 ew wênê me heynet erşîfê Brîtanî wêne cîwaz in gel vên wênê nûke. Bes nûke ev cihê me paqij kirî renge hêdî hêdî bo me gelek tişt diyar bin ku yê girêdayî bi qişla Zaxo. Piştî borîna temenekê dirêj li ser piştguhxistin û jinavçûna beşekê mezin ji vî şînewarî, Rêveberiya Şînwarên Zaxo bi piştevaniya Serokatiya Şarewaniya Zaxo dest bi qonaxa yekê ya nîjenkirinê kirin. Piştî ji navbirina paşmayan nûke bi heman berê pê hatiye avakirin û heman dîzayn tête nîjenkirin. Çendîn derxiste çêkirbîn bo nûjenkirina vî cihî çunku mixabin xelkek tê vebîn û û gelek destkarî tê de kirbîn avahiyê bloka tê de çêkirbîn û û banê twê xirab kirbîn bes elhemdulillah dîwarê twê mabîn bes renge bûce nebî ev barodoxê qeyrana qeyrana Herêma Kurdistanê ketibî tê de. Li dîf pêşniyara Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo ku ji me 15 milyonan dînara terxan bikitin. Me rezamendî Rêveberê Giştiya Şînwara wergirt û gel amade nûnerê wan li gel me. Me vêrê paqij kir û bû me me blok û tiştê zêde jê vekirin bû me avahiyê kevin diyar bî. Me mayê heyvekê dîna bes renge karê şînewarî karê hîre Em neşin gelek lezê tê de bikîn. Em ê hewl didîn ew karê xwe xilas kîn. Ew dîwar me dîwarê terifî me yê çêkirîn. Em ê banê wê jî heman banê berê zorînîn karî te dê deynîn wekî berê ka ew rênmayê şînwarî çawa nebû nîjenkirinê em ev xwe vê demê sexbîrîkirin çawa bitin em dîf wan rênmaya çîn. Ev avahiye ji şeş jûran pêk dihêtin. Bi ber û kilsî hatiye avakirin. Nike jî heman made têne bikarînan bo hindê ciwanî û kevnariya xwe ji dest nedit. Bi dawîhatina vî projeyî dê bite êkem avahiyê şînewarî li bajêrê Zaxo kevte di xizmeta warê şînewarî de ku digel pira delal dê bite egerê rakêşana geştyarên zortir bo deverê. Re'et Omer, Kursat News, Zaxo.